Dem baş, dîsa çîroka pendekê. Kurd bêjin oxira devê alo. Ka çîroka vê pendê çi? Tê gotin gozlameke bû, navî wê alo bû. Deva kuî hebû. Wek tê naskirin deve hemû, gava birê diçin berê xwe didin başûr. Aliye başûr, yan qubile di wek dibêjin. Tenê devê alo berê xwe da alî bakur, û çû û nema hat. Xwediyê xwe nema vegeriya. Dibê çûnek bê hatin. Ev kengî tê gotin, gava yek ji êdin nexweş bi û ew yê din. Bi cîkî çû, yê pêşîn jêr dibêje oğra devê alo. Demek, çûnek bê hatin. Ev çîroka vê pendeyî, dîsa kurd bêjin oğra devê alo. Gava ge yek dixwaze êdin her û venegere, nemer ci go mirin bi, na çûnek bê veger yanî ji bo hew wî bibîne. Ev wate û çîroka vê pendê bû û spas ji wer.